Elî Muslim çalakvan ji Qebasînê li gel min e. Kak Elî dem baş. Ehlen we sehlen serçava. Belê kak Elî amara dawiyê yan jî hesîla dawiyê ji birîndaran û qurbaniyan li bajarê Qebasînê çi ye? Bi rastî duh saet neha ribî kêm ji ro pêncşemê balafirê rejîmê hatin sê bombebarankirin ser Qubêsînê de. Ew bombe feraxî bûn bi rastî. A yek jê li başûrê bajêr ket, ê din jî li kêlekî medresakî ket, ê sisiya li hundir sûkê bajêr ket. Ew sûka bi rastî sûkek gelek mezin e. Ji ber 25 gund kurd li dorê hene ew gî tên rê pêşemê bazarê gî tên we derî ji ber wî hejmara kuştiya gelek bû. Yanî tu hejmara dawiyê hemûyî tu nas nakê kak Elî? Çawa? Tu hejmarê hemûyî nas nakê? Ez karim bidim taban hejmar tim zêde dibe. Anha pênce nav pênce nav cem me çêbûne. Belê. Jê heft wek we gotî jin in, 11 jî zarok in û 32 jî kesên mezin in. Û pirrî hene hîn nanasin ji ber parçeyê goştê wan hîn li ser dera hene û gelek jî yanî hîn natine malê xwe ye. Bi rastî hîn hejmar ji wanî bîtir e. Kêlekê wê jî 200 birîndar teqrîben çêbûn. Rewşê we rewşê bajêr tabî rewşek gelek zehmet e. Ji ber ne misteşfe hene ew misteşfek hebû ê etibba bela hidûd bû. Ji berî demekî de tevdî DAIŞ girt û muwezefê wî jî giştî qewitandin. Yanî niha ev kesên birîndar li ku derê ne? Ev kesên birîndar li ku derê ne? Hinek birine misteşfî wabê, hinek derbasî Tirkî bûn, hinek jî wek mumerrid li wa derine hene wan yanî derman dikin. Belê. Rewşê wan gelek ne baş e yanî. Belê. Ji ber wî tedî yanî ew gundana, ew bajar û ew gundana gî bi rewşek ne baş de derbas dibine yanî tê xwestin tabî tê xwestin ke emnî me re wanî jî rast ke. Belê. Ino dixwazin gundê xwe berdin ji ber gundên me li wa derina milet hîn têda ye û jê derneket. Belê. Kak Elî ev hejmara gotedayî hemû kurd in? Gor navê dest me de yanî belkî yek di du jê ne kurd bin, wek 32 nav cem me hene kî kurd in, yek di du belkî jê ne kurd bin. Edî min got ew bazara tevî gundê kurdî î pir tênê kê yanî î pir jê gund in, kurd in. Belê. Yanî niha derman hene li wê derê kak Elî ji bo birîndaran? Wellahî derman jî tune ne û ne tixtor hene û ne yanî çend mumerrid hene ew jî yanî bi zora bi zora besî ji vir ji wir kane hinek tişt xeyda kin pê birîndara derman. Belê. Kak Elî devera Qebasînê yanî niha kî li wê derê ye? Artêşa Azad e, DAIŞ e, rejîm e, kî li wê derê ye? Na DAIŞ e. Hemû hemû DAIŞ li wê derê ye? Ha, DAIŞ wa derina ji wir de heyalî hidûdê Tirkî ew dî DAIŞ birine. Tabî Qubêsîn bajarek Kurd e, î pir jê Kurd in. Hejmara wan 3000 kes e. Navê xwe Başko Başko ye. Kurdî navê xwe Başko ye tevî Be'es ew terîf kirin kirin Qubêsîn. Belê. Belê gelek spas Elî Muslim çalakvan ji Qebasînê yan jî Başko wek ku dibêje bi Kurdî tu li gel me bûyî gelek spas.